Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudayyi'ana. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhamdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilman! Îhane siqintî xwe pir bûyî. Hem û xemê xwe pir bûyî. Musîbet û bela ser de hatî. Cî xwe teng bî, rehetî tune. Ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatu weselam tê re derbas bû. Dilî xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilman. Wextê ku kete eşkeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet ra got kîj min ra bigire Pêxember eleyhî selatu weselam 100 hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember aleyhî selatu weselam ber kafiran xwe kire eşkeftê û mewqîfî da tirs, milet didine şopê xûnê wî dixwazine. Pêxember çi kir aleyhî selatu weselam? Di wî halî de, di wê eşkeftê de keniya, keniya Pêxember e. Tema Xwedê xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî? Ebû Bekir Sidîq got, Ya Resûlallah vî halî de wanî kafira xwe da xwe me bibînine. Di xewinê ji wan re got, Ya Eba Bekir, metirs, la tehzen innallahe me'ena. Xema mexe ya Eba Bekir. Xwedê me rê, Xwedê. Got, Xwedê te rabû xeman mexwe. Siqintî, mişkele, çi rehetî, nerhetî hebû, çi mişkile hebû, çi derd û çi hem xem hebû, îradkê Xwedê Tealan, Bes em bi dilî xwe bi Xwedê Teala ve girêdin gelê misilmanan. Em zanibin eno kes musîbet û bela ranake xeyrî Xwedê Teala. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Teala. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen înnellahe me'ana. Bê Xwedê min re ez xema naxwim. Çi qas tengayî min re derbas bê, çi qas tinebûn, çi qas musîbet û bela, ûmdiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gîj min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mena pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmi innel hemme munfericun ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu. Xwedê hemman û derd û xemman xwe teslîma Xwedê Teala kin. Werine cem Xwedê Tealan, werine qapî wî. Ew dermanî li cem wî ye. Çiqas hem û xemê te hebûn, were qapî wî li eno ew radike ser însên gelê misilman. Be'dî şevreşî ilm rûnayî kê were, ilm rû derkeve, îşîxiyak ji te re were. Te jî zanibe be'dî çiqas tenglayî tu tê re derbas bî, wê ser te rabe bes ku tu xwe teslîma Xwedê Teala kî. Îza btulîte fethiq bîllahî werda bîhî innellezî yekşiful belwa huwallahu. Î musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah bi hesbiyallah we ni'mel wekîl. Çi bi te re derbas bû, zilm li te bû, ey tiştek, tengayak, musîbet û bela bê Xwedê min hê wê gij hev derxê ye. Ma xabe ebdun ehsene zannehu billahî subhanehu we teala. Haşe ku ew ebdî Xwedêyî xwe da dilî xwe girîdê bi Xwedê da, Xwedê wî boş bernade wellahî. Kes wî boş bernade. Kî bê? Xwedê Teala wî tengayî de wê xwe bihîgînê. Bes tu Xwedêyî xwe nas bike gelê misilmanan. Em Xwedêyî xwe dûrxin nas bikin, banê kin wellahî wê me ji çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhî selam Hacer, Xwedê Teala emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm! Here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekirin, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîlê hînî çûçikê di qundaxê de deyne, ew erdê işkî biring tiştek lê tune. Û here deyne de şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê yekê erdê işkî biring e, Siûdê danî hîn Ke'bê dizmîş nebîye, li wê yekê danî kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û deşa wan kir, Brahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Bana Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyyi'ana. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî arî cem wî. Xwedê Teala avek di bin nigê Seyîdna Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala wî gidez kir. Xwedê Teala wê yekekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'no dilê xwe bi Xwedê de girêda û Xwedêyê xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedêyê xwe nas bike, wellahî çi tenglayê de be we Xwedê Teala wî ji wê tenglayê derxe. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî, ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbel Alemîn. Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Bala Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyyi'ana. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilman! Îhane siqintî xwe pir bûyî. Hem û xemê xwe pir bûyî. Musîbet û bela ser de hatî. Cî xwe teng bî, rehetî tune. Ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatû weselam tê re derbas bû. Dilî xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilman. Wextê ku kete eşkeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet re got kî ji min re bigire Pêxember eleyhî selatû weselam sed hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember aleyhî selatu weselam ber kafiran xwe kire eşkeftê wî mewqîfî de tirs, milet didine şopê xûnê wî dixwazine. Pêxember çi kir aleyhî selatu weselam? Di wî halî de, di wê eşkeftê de keniya, keniya Pêxember e. Tema Xwedayî xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî? Ebû Bekir Sidîq got ya Resûlallah vî halî de wanî Kafira xwe da xwe me bibîne di xewinê ji wan re got ya Eba Bekir metirs la tehzen innallahe me'ena Xema mexwe ya Eba Bekir Xwedêy me rê Xwedê got Xwedêy te rabû xeman mexwe siqintî mişkele çi rehetî nerhetî hebû çi mişkile hebû Çi derd û çi hem xem hebû îradkê Xwedê Tealan bes em bi dilî xwe bi Xwedê Tealan re girêdin gelê misilmanan. Em zanibin eno kes musîbet û bela ranake xeyrî Xwedê Tealan. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Tealan. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen innallahe me'ana. Bê Xwedê min re ez xema naxwim. Çiqas tengayî min re derbas bê, çiqas tinebûn, çiqas musîbet û bela, ûndiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gîj min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mena pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmi innel hemme munfericun ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu Xwedê hemman û derd û xemman xwe teslîma Xwedê Teala kin werine cem Xwedê Tealan werine qapî wî ew dermanê li cem wî ye çiqas hem û xemê te hebûn were qapî wî li eno ew radike ser însên gelê misilman. Ba'dî şevreşî ilm rûnayî kê were, ilm rû derkeve, îşîxiyak ji te re were. Ti jî zanibe ba'dî çiqas tenglayî ti tê re derbas bî, wê ser te rabe bes ku tu xwe teslîma Xwedê Teala kî. Îze btulîte fethiq billahî werda bihî innellezî yekşiful belwa huwallahu. Ê musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah bi hesbiyallah we ni'mel wekîl. Çi bi te re derbas bû, zilm li te bû, ey tiştek, tengayak, musîbet. Bela bê Xwedê min hê wê gij hev derxêye. Ma xabe ebdun ehsene zannehu billahi subhanehu ve teala. Haşe ku ew ebdî Xwedeyî xwe da dilî xwe girîdê bi Xwedê da, Xwedê wî boş bernadê wellahî. Kes wî boş bernadê. Kî bê Xwedê Teala wî tengayî de wê xwe bêgînê. Bes tu Xwedeyî xwe nas bike gelê misilmanan. Em Xwedeyî xwe dûrxin nas bikin, banêkin wellahî wê me çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhî selam Hacer, Xwedê Teala emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekirin, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîl hînî çûçikê di qundaxê de deyne ew erdê eşkî biring tiştek lê tune û here deyne û te şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê yekê erdê îşkî biring e, Siûdê danî hîn Ke'bê dizmîş nebîye, li wê yekê danî kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û deşewan kir, Îbrahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam, got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî arî cem wî. Xwedê Teala avek di bin nigê Seydina Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala li wî gidez kir. Xwedê Teala wê erkekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'eno dilê xwe bi Xwedê da girêda û Xwedeyê xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedeyê xwe nas bike, wellahî çi tengayê da be wê Xwedê Teala wî ji wê tengayê derxê. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî, ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbil Alemîn. Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilman! Îhane siqintî xwe pir bûyî. Hem û xemê xwe pir bûyî. Musîbet û bela ser da hatî. Cî xwe teng bî, rehetî tune. Ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatû weselam tê re derbas bû. Dilî xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilman. Wextê ku kete eşkeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet ra got kî ji min re bigire Pêxember eleyhî selatû weselam sed hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ber kafiran xwe kire eşkeftê wû mewqîfî de tirs, milet didine şopê xwînê wî dixwazine. Pêxember çi kir aleyhîsselatu wesselam? Di wî halî de di wê eşkeftê de keniya, keniya Pêxember e. Tema Xwedayê xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî? Ebû Bekir Sidîq got ya Resûlallah vî halî de wanî kafiran xwe daxwe me bibînine. Di xewinê ji wan re got, Ya Eba Bekir, metirs, la tehzen innallahe me'ena. Xema mexwe ya Eba Bekir. Xwedê me rê, Xwedê. Got, Xwedê te rabû xeman mexwe. Siqintî, mişkele, çi rehetî, nerhetî hebû, çi mişkile hebû, çi derd û çi hem xem hebû, îradkê Xwedê Tealan, Bes em bi dilî xwe bi Xwedê Teala ve girêdin gelê misilmanan. Em zanibin eno kes musîbet û bela ranake xeyrî Xwedê Teala. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Teala. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen înnellahe me'ana. Vê Xwedê min re ez xema naxwim. Çiqas tengayî min re derbas bê, çiqas tinebûn, çiqas musîbet û bela, ûndiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gij min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mana pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmi innel hemme munfericun ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu. Xwedê hemman û derd û xemman. Xwe teslîma Xwedê Teala kin. Werine cem Xwedê Tealan, werine qapî wî. Ew dermanî li cem wî ye. Çiqas hem û xemê te hebûn, were qapî wî li eno ew radike ser însên gelê misilmanan. Be'dî şevreşî ilm rûnayî kê were. Ilm rû derkeve, îşîxiyak ji te re were. Ti jî zanibe be'dî çiqas tenglayî tu tê re derbas bî, wê ser te rabe bes ku tu xwe teslîma Xwedê Teala kî. Îze btulîte fethiq bîllahî werda bîhî innellezî yekşiful belwa huwallahu. Ê musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah, bi hesbiyallah we ni'mel wekîl. Çi bi te re derbas bû, zilm li te bû, ey tiştek, tengayak, musîbet û bela, bê Xwedê min hê wê gij hev derxêye. Ma xabe ebdun ehsene zannehu billahi subhanehu we teala. Haşe ku ew ebdî Xwedeyî xwe da dilî xwe girîdê bi Xwedê da, Xwedê wî boş bernade wellahî kes wî boş bernade kî bê Xwedê tealan wî tengayî de wê xwe bihigînê bes ti Xwedêyî xwe nas bike gelê misilmana em Xwedêyî xwe dûrxin nas bikin balê kin wellahî wê me çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhî selam Hacer, Xwedê Tealan emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm! Here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekin, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîl hînî çûçikî di qundaxê de deyne, ew erdê eşkî birin tiştek lê tune. Û here deyne û te şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê erkê erdê eşkî biring e, Siûdê danî hîn Ke'bê dizmîş nebîye, li wê erkê danî kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û te şewan kir. Îbrahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Bana Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî arî cem wê. Xwedê Teala avek di bin nigê Seydina Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala li wî gidez kir. Xwedê Teala wê erkekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'eno dilî xwe bi Xwedê da girêda û Xwedêyî xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedêyî xwe nas bike, wellahî çi tengayê da be wê Xwedê Teala wî ji wê tengayê derxê. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî, ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbil Alemîn. Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhamdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilman îhane siqintî xwe pir bûyî. Hem û xemê xwe pir bûyî. Musîbet û bela ser da hatî. Cî xwe teng bî, rehetî tune. Ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatû weselam tê re derbas bû. Dilî xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilman. Wextê ku kete eşkeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet re got kî ji min re bigire Pêxember eleyhî selatû weselam 100 hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember aleyhî selatu weselam ber kafiran xwe kire eşkeftê û mewqîfî da tirs milet didine şopê xûnê wî dixwazine. Pêxember çi kir aleyhî selatu weselam? Di wî halî de di wê eşkeftê de keniya keniya Pêxember e. Tema Xwedê xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî. Ebû Bekir Sidîq got ya Resûlallah vî halî de wanî kafira xwe da xwe me bibînine. Di xewinê ji wan re got, Ya Eba Bekir, metirs, la tehzen innallahe me'ena. Xema mexwe ya Eba Bekir. Xwedê me rê, Xwedê. Got, Xwedê te rabû xeman mexwe. Siqintî, mişkele, çi rehetî nerhetî hebû, çi mişkile hebû, çi derd û çi hem xem hebû, îradkê Xwedê Tealan bes em bi dilî xwe bi Xwedê Tealan re girêdin gelê misilmanan. Em zanibin ino kes musîbet û bela ranake xeyrî Xwedê Teala. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Teala. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen innallahe me'ana. Bê Xwedê min re ez xema naxwim. Çi qas tenglayî min re derbas bê, çi qas tinebûn, çi qas musîbet û bela, ûmdiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gîj min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mana pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmî innel hemme munfericun ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu. Xwedê hemman û derd û xemman. Xwe teslîma Xwedê Teala kin. Werine cem Xwedê Tealan, werine qapî wî. Ew dermanê li cem wî ye. Çiqas hem û xemê te hebûn, were qapî wî li eno ew radike li ser însên gelê misilmanan. Be'dî şevreşî ilm rûnayî kê were. Ilm rû derkeve, îşîxiyak ji ser re were. Tê jî zanibe be'dî çiqas tenglayî tu tê re derbas bî, wê ser te rabe bes ku tu xwe teslîma Xwedê Teala kî. Îze btulîte fethiq billahî werda bihî innellezî yekşiful belwa huwallahu. Î musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah, bi hesbiyallah we ni'mel wekîl. Çi bi te re derbas bû, zilm li te bû, ey tiştek, tengayak, musîbet û bela, bê Xwedê min hê wê gij hev derxêye. Ma xabe ebdun ehsene zannehu billahî subhanehu we teala. Haşe ku ew ebdî Xwedeyî xwe da dilî xwe girîdê bi Xwedê da, Xwedê wî goş bernade wellahî. Kes wî goş bernade. Kî bê? Xwedê Teala wî tengayî de wê xwe bihigînê. Bes tu Xwedêyî xwe nas bike gelê misilmanan. Em Xwedêyî xwe dûrxin nas bikin, banê kin wellahî wê me ji çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhîsselam Hacer, Xwedê Teala emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm! Here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekin, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîl hînî çûçikî di qundaxê de deyne, ew erdê işkî biring tiştek lê tune. Û here deyne de şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê yekê erdê işkî biring e, Siûdê danî hîn Ke'bê dizmîş nebîye, li wê yekê danî kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û de şewan kir, Îbrahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam, got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî anî cem wê. Xwedê Teala avek di bin nigê Seydina Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala wî gidez kir. Xwedê Teala wê yekekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'eno dilî xwe bi Xwedê da girêda û Xwedêyî xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedêyî xwe nas bike, wellahî çi tengayê da be wê Xwedê Teala wî ji wê tengayê derxê. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî, ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbel Alemîn. Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilman îhane siqintî xwe pir bûyî. Hem û xemê xwe pir bûyî. Musîbet û bela ser de hatî. Cî xwe teng bî. Rehetî tune ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatu weselam tê re derbas bû. Dilî xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilman. Wextê ku kete eşkeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet ra got kîj min ra bigire Pêxember eleyhî selatu weselam sed hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember aleyhî selatu weselam ber kafiran xwe kire eşkeftê û mewqîfî da tirs milet didine şopê xûnê wî dixwazine. Pêxember çi kir aleyhî selatu weselam? Di wî halî de di wê eşkeftê de keniya keniya Pêxember e. Tema Xwedê xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî? Ebû Bekir Sidîq got ya Resûlallah vî halî de wanî Kafira xwe da xwe me bibîne di xewinê ji wan re got ya Eba Bekir metirs la tehzen innallahe me'ena Xema mexwe ya Eba Bekir Xwedê me rê Xwedê got Xwedê te rabû xeman mexwe siqintî mişkele çi rehetî nerhetî hebû çi mişkile hebû Çi derd û çi hem xem hebû îradkê Xwedê Tealan bes em bi dilî xwe bi Xwedê Tealan re girêdin gelê misilmanan. Em zanibin eno kes musîbet û bela ranake xeyrî Xwedê Tealan. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Tealan. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen înnellahe me'ana. Bê Xwedê min re ez xema naxwim. Çi qas tengayî min re derbas bê, çi qas tinebûn, çi qas musîbet û bela, ûmdiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gîj min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mana pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmi innel hemme munfericun ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu Xwedê hemman û derd û xemman xwe teslîme Xwedê Teala kin werne cem Xwedê Tealan werne qapî wî ew dermanê li cem wî ye çiqas hem û xemê te hebûn were qapî wî li eno ew radike ser însên gelê misilman. Ba'dî şevreşî ilm rûnayî kê werê, ilm rû derkevê, îşîxiyak ji te re werê. Ti jî zanibe ba'dî çiqas tenglayî ti tê re derbas bî, wê ser te rabe bes ku tu xwe teslîma Xwedê Teala kî. Îze btulîte fethiq billahî werda bihî innellezî yekşiful belwa huwallahu. Ê musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah bi hesbiyallah we ni'mel wekîl. Çi bi te re derbas bû, zilm li te bû, ey tiştek, tengayak, musîbet û bela bê Xwedê min hê wê gij hev derxê ye. Ma xabe ebdun ehsene zannehu billahi subhanehu ve teala. Haşa ku ew ebdî Xwedey xwe da dilî xwe girîdê bi Xwedê da, Xwedê wî boş bernadê wellahî. Kes wî boş bernadê. Kî bê Xwedê teala wî tengayê de wê xwe bihigînê. Bes ti Xwedey xwe nas bike gelê misilmanan. Em Xwedey xwe dûrxin nas bikin, banêkin wellahî wê me çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhî selam Hacer, Xwedê Tealan emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm! Here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekirin, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîlê hînî çûçikê di qundaxê de deyne, ew erdê eşkî biring tiştek lê tune. Û here deyne û te şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê yekê erdê îşkî biring e, Siûdê danî hîn Ke'bê dizmîş nebîye, li wê yekê danî kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û de şewan kir, Îbrahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam, got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudayyi'ana. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî arî cem wî. Xwedê Teala avek di bin nigê Seyîdna Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala wî gidez kir. Xwedê Teala wê erkekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'eno dilê xwe bi Xwedê de girêda û Xwedêyê xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedêyê xwe nas bike, wellahî çi tengayê de be wê Xwedê Teala wî ji wê tengayê derxê. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbel Alemîn. Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudayyi'ana. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn Gelê misilmanan Yohane siqintî xwe pir bûyî, hem û xemê xwe pir bûyî, musîbet û bela ser de hatî, cî xwe teng bî, rehetî tune. Ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatû weselam tê re derbas bû. Dilê xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilmanan. Wextê ku kete eşkeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet ra got kîj min ra bigire Pêxember aleyhî selatu weselam sed hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember aleyhî selatu weselam ber kafiran xwe kire eşkeftê wî mewqîfî da tirs milet didine şopê xûnê wî dixwazine. Pêxember çi kir aleyhî selatu weselam? Di wî halî de, di wê eşkeftê de keniya, keniya pêxember e. Tema Xwedayê xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî. Ebû Bekir Sidîq got, Ya Resûlallah vî halî de wanî kafira xwe da xwe me bibînine. Di xewinê ji wan re got, Ya Ebû Bekir metirs la tehzen innallahe me'ena. Xema mexe ya Ebû Bekir. Xwedêy me rê Xwedê. Got Xwedêy te rabû xeman mexwe. Siqintî, mişkele, çi rehetî nerhetî hebû, çi mişkile hebû, çi derd û çi hem xem hebû, îradkê Xwedê Tealan bes em bi dilî xwe bi Xwedê Tealan re girêdin gelê misilmanan. Em zanibin eno kes musîbet û bela ranake xeyrî Xwedê Tealan. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Teala. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen innallahe me'ana. Bê Xwedê min re ez xema naxwim. Çi qas tenglayî min re derbas bê, çi qas tinebûn, çi qas musîbet û bela, ûndiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gij min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mana pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmî innel hemme munfericun ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu. Xwedê hemman û derd û xemman. Xwe teslîma Xwedê Teala kin. Werine cem Xwedê Tealan, werine qapî wî. Ew dermanê li cem wî ye. Çiqas hem û xemê te hebûn, were qapî wî li eno ew radike ser însên gelê misilmanan. Be'dî şevreşî ilm rûnayî ke were. Ilm rû derkeve, îşîxiyak ji te re were. Ti jî zanibe be'dî çiqas tenglayî ti tê re derbas bî, wê ser te rabe bes ku tu xwe teslîma Xwedê Teala kî. Îze btulîte fethiq billahî werda bihî innellezî yekşiful belwa huwallahu. Î musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah, bi hesbiyallah we ni'mel wekîl. Çi bi te re derbas bû, zilm li te bû, ey tiştek, tengayak, musîbet û bela, bê Xwedê min hê wê gij hev derxêye. Ma xabe ebdun ehsene zannehu billahî subhanehu we teala. Haşe ku ew ebdî Xwedêyî xwe da dilî xwe girîdê bi Xwedê da, Xwedê wî boş bernade wellahî. Kes wî boş bernade. Kî bê? Xwedê Teala wî tengayî de wê xwe bihigînê. Bes ti Xwedêyî xwe nas bike gelê misilmanan. Em Xwedêyî xwe dûrxin nas bikin. Banê kin wellahî wê me çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhî selam Hacer, Xwedê Teala emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekiribûn, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîlê hînî çûçikê di qundaxê de deyne ew erdê eşkî biring tiştek lê tune û here deyne û de şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê erkê erdê eşkî biring e, Siûdê danê hîn Ke'bê dizmîş nebêye, li wê erkê danê kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û de şewan kir. Îbrahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Bana Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudayyi'ana. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî arî cem wî ye. Xwedê Teala avek di bin nigê Seyîdna Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala wî gidez kir. Xwedê Teala wê erkekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'enno dilê xwe bi Xwedê de girêda û Xwedêyê xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedêyê xwe nas bike, wellahî çi tengayê de be we Xwedê Teala wî ji wê tengayê derxê. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî, ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbil Alemîn. Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudayyi'ana. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhamdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilman îhane siqintî xwe pir bûyî. Hem û xemê xwe pir bûyî. Musîbet û bela ser de hatî. Cî xwe teng bî, rehetî tune. Ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatû weselam tê re derbas bû. Dilê xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilman. Wextê ku kete eşkeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet ra got kî ji min re bigire Pêxember eleyhî selatû weselam sed hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember aleyhî selatu weselam ber kafiran xwe kire eşkeftê û mewqîfî da tirs, milet didine şopê xûnê wî dixwazine. Pêxember çi kir aleyhî selatu weselam? Di wî halî de, di wê eşkeftê de keniya, keniya Pêxember e. Tema Xwedê xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî? Ebû Bekir Sidîq got ya Resûlallah vî halî de wanî kafira xwe da xwe me bibînine. Di xewinê ji wan re got, Ya Eba Bekir, metirs, la tehzen innallahe me'ena. Xema mexwe ya Eba Bekir. Xwedê me rê, Xwedê. Got, Xwedê te rabû xeman mexwe. Siqintî, mişkele, çi rehetî, nerhetî hebû, çi mişkile hebû, çi derd û çi hem xem hebû, îradkê Xwedê Tealan, Bes em bi dilî xwe bi Xwedê Teala ve girêdin gelê misilmanan. Em zanibin eno kes musîbet û bela ranake xeyrî Xwedê Teala. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Teala. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen innallahe me'ana. Bê Xwedê min re ez xema naxwim. Çi qas tengayî min re derbas bê, çi qas tinebûn, çi qas musîbet û bela, ûndiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gîj min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mena pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmi innel hemme munfericun ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu Xwedê hemman û derd û xemman xwe teslîma Xwedê Teala kin werine cem Xwedê Tealan werine qapî wî ew dermanê li cem wî ye çiqas hem û xemê te hebûn were qapî wî li eno ew radike ser însên gelê misilmanan. Ba'dî şevreşî ilm rûnayî kê were, ilm rû derkeve, îşî xiyak ji ser re were. Ti jî zanibe be'dî çiqas tenglayî tu tê re derbas bî, wê ser te rabe bes ku tu xwe teslîma Xwedê Teala kî. Îze btulîte fethiq billahî werda bihî innellezî yekşiful belwa huwallahu. Ê musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah, bi hesbiyallah we ni'mel wekîl. Çi bi te re derbas bû, zilm li te bû, ey tiştek, tengayak, musîbet û bela, bê Xwedê min hê wê gij hev derxê ye. Ma xabe ebdun ehsene zannehu billahi subhanehu we teala. Haşe ku ew ebdî Xwedeyî xwe da dilî xwe girîdê bi Xwedê da, Xwedê wî boş bernade wellahî. Kes wî boş bernade. Kî bê Xwedê Teala wî tengayî de wê xwe bihigînê. Bes tu Xwedêyî xwe nas bike gelê misilmanan. Em Xwedêyî xwe dûrxin nas bikin banê kin wellahî wê me ji çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhî selam Hacer, Xwedê Teala emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm! Here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekiribû, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîlê hînî çûçikê di qundaxê de deyne, ew erdê eşkî biring tiştek lê tune û here deyne te şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê yekê erdê îşkî biring e, Siûdê danî hîn Ke'bê dizmîş nebîye, li wê yekê danî kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û te şewan kir, Îbrahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam, got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Bana Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Ê emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî arî cem wî. Xwedê Teala avek di bin nigê Seydina Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala li wî gidez kir. Xwedê Teala wê erkekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'eno dilî xwe bi Xwedê da girêda û Xwedêyî xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedêyî xwe nas bike, wellahî çi tengayê da be wê Xwedê Teala wî ji wê tengayê derxê. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî, ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbel Alemîn. Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Bala Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Ê emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilmanan! Îhane siqintî xwe pir bûyî. Hem û xemê xwe pir bûyî. Musîbet û bela ser de hatî. Cî xwe teng bî, rehetî tune. Ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatû weselam tê re derbas bû. Dilî xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilman. Wextê ku kete eşkeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet ra got kî ji min re bigire Pêxember eleyhî selatû weselam sed hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember aleyhî selatu weselam ber kafiran xwe kire eşkeftê wî mewqîfî de tirs, milet didine şopê xûnê wî dixwazine. Pêxember çi kir aleyhî selatu weselam? Di wî halî de, di wê eşkeftê de keniya, keniya Pêxember e. Tema Xwedeyî xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî? Ebû Bekir Sidîq got ya Resûlallah vî halî de wanî kafira xwe da xwe me bibînine. Di xewinê ji wan re got, Ya Eba Bekir, metirs, la tehzen innallahe me'ena. Xema mexe ya Eba Bekir. Xwedêyî me rê, Xwedê. Got, Xwedêyî te rabû xeman mexwe. Siqintî, mişkele, çi rehetî, nerhetî hebû, çi mişkile hebû, çi derd û çi hem xem hebû, îradkê Xwedê Tealan, Bes em bi dilî xwe bi Xwedê Teala ve girêdin gelê misilmanan. Em zanibin eno kes musîbet û bela ranake xeyrî Xwedê Teala. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Teala. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen innallahe me'ana. Bê Xwedê min re ez xema naxwim. Çi qas tengayî min re derbas bê, çi qas tinebûn, çi qas musîbet û bela, ûmdiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gîj min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mana pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmî innel hemme munfericun ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu. Xwedê hemman û derd û xemman xwe teslîma Xwedê Teala kin. Werine cem Xwedê Tealan, werine qapî wî. Ew dermanî li cem wî ye. Çiqas hem û xemê te hebûn, were qapî wî li eno ew radike ser însên gelê misilmanan. Be'dî şevreşî ilm rûnayî kê were, ilm rû derkeve, îşîxiyak ji te re were. Ti jî zanibe be'dî çiqas tenglayî tu tê re derbas bî, wê ser te rabe bes ku tu xwe teslîma Xwedê Teala kî. Îze btulîte fethiq bîllahî werda bîhî innellezî yekşiful belwa huwallahu. Ê musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah, bi hesbiyallah we ni'mel wekîl. Çi bi te re derbas bû, zilm li te bû, ey tiştek, tengayak, musîbet û bela, bê Xwedê min hê wê gij hev derxê ye. Ma xabe ebdun ehsene zannehu billahî subhanehu we teala. Haşe ku ew ebdî Xwedeyî xwe da dilî xwe girêdê bi Xwedê da, Xwedê wî boş bernade wellahî. Kes wî boş bernade. Kî bê? Xwedê Teala wî tengayî de wê xwe bihigînê. Bes tu Xwedêyî xwe nas bike gelê misilmanan. Em Xwedêyî xwe dûrxin nas bikin, banê kin wellahî wê me çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhîsselam Hacer, Xwedê Teala emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm! Here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekiribû, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîlê hînî çûçikî di qundaxê de deyne, ew erdê eşkî biring tiştek lê tune. Û here deyne û te şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê yekê erdê îşkî biring e, Siûdê danî hîn Ke'bê dizmîş nebîye, li wê yekê danî kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û de şewan kir, Îbrahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam, got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî arî cem wî. Xwedê Teala avek di bin nigê Seydina Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala li wî girez kir. Xwedê Teala wê erkekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'enno dilê xwe bi Xwedê da girêda û Xwedêyê xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedêyê xwe nas bike, wellahî çi tengayê da be wê Xwedê Teala wî ji wê tengayê derxê. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî, ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbel Alemîn. Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seydina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê.